Em pişta wa girin û em wa naberdin û û em bi wa re ne, bi ruhê xwe, bi canê xwe em bi YPJ'ê re ne. Û em jî telebeyê me heye inû ji me re lîwaekî ji bo YPJ'ê çêkin û bibe quweteke esasî di hundir wê destûra Sûrî de. Le inû YPJ gelek ked daye, şehîdê wê hene, heta niha miqatilê wê hene. Yanî tiştê YPJ kir ji bo Rojava kesî dewletê alemê de weke YPJ, weke jina Kurd nekir. Keda YPJ weke keda hevalê xort, weke ya Qesedê ye, weke ya hêza hate, weke û YPJ di hemû hêza de heye. Ne hêza YPJ tenê ye, di hemû hêza de heye. Di hemû deverî de jin kar dike. Di hemû deverî de jinê ber xwe da û û bêhtirî xwe jî îro hevalê jin şehîd jî hene. Yanî keda şehîda em li erdê naxin û em ê pişta we bigirin heta nuqta tarî. Xwe em jî me hemlek dest pê kiribû ji bo piştgirtiya YPJ'ê hino destûra Sûrî de werê qebûl kirin. Ji 2013 ve YPJ hatiye damezrandin çarê Nîsanê de. Em jî weke jin em timî dem piştgirtiya YPJ'ê dikin. YPJ tenê ne ji bo jina hatiye avakirin, bo parastina hemî civaka hatiye avakirin. Ji xwe ev 14 sal in YPJ li hemberî DAIŞ serî netewand. Yanî cihek nema YPJ tê de şer nekir. YPJ nasnama me ya. YPJ weke jin gerek destûra Sûrî de werê qebûl kirin. Lîwaekê wê gerek serbixwe hebê. Yani wek her kes zanê Sûrî Sûrî yani ne ne got ne qebûl kirin. Ev xwe tê qebûl kirin. Bes ino weke şer'eta Sûrî her kes zanê ku çete ne. Sûrî de gerek YPJ nasnameyê pir cuda bê. Tenê ne em bêjin wela hêzeke jin a hatiye avakirin tenê yan ji bo Kurda yan tenê ji bo Rojavayê Kurdistanê ya, bi taybet ji bo Sûrî gerek di hemî muhafaza de YPJ cihê xwe bigirê. Lîwaê jin weke YPJ gerek timî dem parastinayê cuda bê. Yani di hikûmeta Sûrî ya demkî jî dibêje ez qebûl nakim ino rav lîwaê xorta de jin hebin. Îro YPJ serî li hemberî çeta netewand. Li hemberî DAIŞ şer kir, parastinê wê hene, destkeftiyê wê hene. Em nikarin bêjin wela YPJ çima nayê qebûlkirin. Em ê timî dem çalakiyê xwe li dar bixin heta ku YPJ destûra Sûrî de were qebûlkirin.